İbn Umer Xwedê ji wî bavî razî bîte dibêjît, bêjît kunna fî zemenî Nebî sallallahu aleyhi ve sellem la na'dilu bi Ebî Bekr ahaden. Gotî di zemanê pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem me kesek netîna hemberî Eba Bekir. Yanî me kesek ji sehabê pêxemberî tefdîl nedikirin ser Ebû Bekirî û me hîna ba hemberî wî. Got, Summe Umar, dîv Ebû Bekirî Umar. Yanî şevalit pêxemberî silav û selamit xwe li ser bin me kesek netîna hemberî Umerî û me tefdîl kir bal ser piştî Ebû Bekir. Summe Usman, dîv da Usmanê kurê Efanî Xwedê jê razî bît me kes netîna rêza wî û hemberî wî û tefdîl keyn li ser wî sehabêt pêxemberî. ثم نترك أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا نفاضل بينهم رواه البخاري وأبي داود. گوتی پشتینگینێ هەڤالێت پێغەمبەری me hemî yanî me têlan me kes tefdîl nedikirin ser kesê piştî va mirov ba. Û ya hatît ethereka dîda ji kîsê Ibn Umerê Xwedê ji wî babî razî bît bêjît Kunna neteheddesu ala ahdi Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem Gotî di zemanê pêxemberî de yanî pêxemberê sax bû me digot em taxiftîn û me digot Inne xeyra hâzihil umme ba'de nebiyyiha Ebu Bekr, thumme Umer, thumme Usman feyebluğu zâliken nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem felâ yunkirh. Eve ya hatî Musneda Ebî Ya'la û Es-Sunne li Ibn Ebî Asim ve sahhahahu'l Elbanî fî Zîlalil Cenne. Got, di zemanê pêxemberî de Xwedê, zemanê pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem me digot yanî çêtirtirîn kes pişt yê vê ummetê piştî pêxemberî Ebû Bekir e, piştîngînê Umer e, piştîngînê Usman e û ev e digehişte pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û pêxemberî muwafeqa vê çendê dikir û înkar nedikir. Ev e jî bo me çi ye? Yanî ev esereya durist e û ev kareyê durist e. Wextê tiştekî bigehîte pêxemberî, pêxember îqrarê biket mana ew durist e. Û ew jî sunnet e û her karekî li dev pêxemberî jî hat bîte kirin û pêxemberî îqrar kir bît ew jî sunnet e. Û ev eve jî pêxemberî îqrara li ser vê çendê kirî ku pêtiviya ummet jî li ser vê çendê birêve biçît û ummet Ehl-i Sunne wel Cemaê li ser vê çendê birêve çûn.